Daverên Sûrî yên bin kontrola rejîma Sûrî de bi sedema kiryar û binpêkirinên rejîmê û xerabiya rewşa xizmetguzarî û ya aborî nerazîbûn li dijî rejîmê zêde bûne û rejîm di serkutkirinê de berdewam e. Li parêzgeha Swêdayê ev zêdetirî dû meh, elektrîk, sotemenî, av li bajarê Swêdayê di rewşeke gelek xerab dane. Serbarî belavbûna madeyên heşbir bi coreyên cuda cuda li ser destê bazirganên bi ser rejîmê ve û rewşa parêzgehê ya xerab û gendeliya ku dezgehên hikûmî li parêzgehê heye bûne sedema xwepêşandanên li dijî rejîmê. Piştî nêzik 20 rojan ji destpêka xwepêşandanan li Swêdayê, xwepêşandanan daxuyaniyek belav kir têda mangirtina giştî ku di rojên pêş de dê birêva biçê ragihandin û banga başkirina rewşa xizmetguzarî, aborî û rewşa giştî û dadgehkirina gendelên bi ser rejîma Esed ve yên ku li dam û dezgehên rejîmê li parêzgehê kar dikin kirin. Herwiha derkirina dezgehên ewlehî yên rejîmê û mîlîsên Îranî û Hizbullah ya Lubnanî yên berpirs diber girtina welatiyan û encamdana binpêkirinan, herwiha belavkirina madeyên heşbir li parêzgehê kirin. Di heman demê de xwepêşandaran di daxuyaniya xwe de daxwaza serbestberdana girtiyan kir û tekez kirin eger destê endamên Partiya Beas di pêşhateyên ku li parêzgehê hatine encamdan hebe dê bi şêweyekî tund li dijî wan rawestin û ji Swêdayê werin derkirin. Têzanîn li deverên bin kontrola rejîmê de rêjeya binpêkirinan gihîştê astekî bilind e û rewşa xizmetguzarî û aborî lawaz e û nerazîbûn li dijî rejîmê li cemaletiyên Sûrî zêdetir bûne û li gorî çavdêran xwepêşandanên li dijî rejîmê dê berfereh bibin û li hemû deverên bin kontrola rejîmê de dê birêve biçin.